Merheba temaşevanên hêja. Bernama me vê heftê li Amedê, mêvanê bernama me vê heftê Senihe Çîfçî, xwişka girtiyê azadiyê Mehmet Qiliçkeskîn. Em ê niha behsa hevalê Mihemed bikin, ka hevalê Mihemed çi rewşê de yê, em ê niha Senihe sewal bikin. Merheba ji te re tu bi xêr hatî bernama me. Spas dikim. Tu çawa yî Senihe? Sağ ol Xwedê ji te razî be. Tu çawa yî? Min baş in. Baş Duruma we çawa ye? Gelek spas mala te ava. Rewşa me bi hev re baş e. Tu zanî ku hûn baş bin em jî baş in, em baş in hûn ê jî baş bin. Çimkî em bi halê hev in. Senihe em dixwazin hinekî tu behsa hevalê Mihemed bike. Ka hevalê Mihemed çi rewşê de ye? Hevalê Mihemed 29 sal e di cezaeviyê de ye. Aneka di girtîgeha Amedê de ye, Bîrnoliyê de ye. Mihemed nexweş e. Mihemed nexweş e, her roj dibin tedî xestexanê, nexweşxanê. Dibin xestê ji me re nabêje ku nexweşiya min jî çi ye. Carkî emeliyat bûye, carkî jî anjû bûye. Sê çar cara jî xorton berî ser mîda wî dane. Aneka çend salî 29 sale tê de ye. Hêneka yanî bernedane. Bernedane li ser navê wî vergî dairesî li min geriye 200 milyar pere dixwazin. 200 milyar? Erê. Ji bo çi? Ji bo xwarin û raketina wî. 200 milyar pere dixwazin. Ne dê ye ne bav e. Ez û wî ne. Pênc hev birê min hene ê damariye ne. 29 sale ez lê nêrim. Ew jî çi ji wan biqede ew jî lê nêrin. Dirûma wan jî yanî ne wisa heye ku ez bêjim tedî lê nanêrin. Lê dinêrin diçin balê jî tênê. Mehmet Keskîn Qilîç gava ku hate girtinê li Silîva anîn Amedê, li Amedê çend sal ma birin Batmanê. Li Batmanê li wê derê ma sirgûn kirin birin Qirîqale. Li Qirîqale birin Balıkesîr. Birin Balıkesîrê li wê derê jî ma bavê min rehmet kir di koronayê de anîn hatin Amedê nexweş bû diranê wî temamî te dî wê çaxê ew bûbû li Amedê çêkirin aneka li Amedê ye. Her hefte em diçin balê tênê. Heval Senihe gelek baş e ku li vir nêzîk e mesele em bêjin riya dûr ban ha tenduristiya te jî gelek ne baş e te got ez jî nexweş im ez jî mesele nexweşiya giran bi te re jî heye. Tu nikaribû biçiya serê jî bidayî wekî din jî kes tune tu dibê yanî zêdeyê min jî pir zêde kes yanî narûnayê erê bira jî dernû tên de yanî yanî ku ji bo we baş e ku li vir e niha. Li vir hiştin. Dema ku ez nexweş ketim, ez çûm nexweşxanê, gotin tedî qansêr e. Wê çaxê ez tedawî bûm, okolojî, kemotrafî dan min, emeliyat kirin, tev jê kirin. Wê çaxê birayê min gotin tedî tu neyê cezaeviyê, ez emeliyat bûm, birayê min çûn balê. Birayê min çûn balê yanî lê dinihêrtin. Du meh sê mehê min qediya, min dayamîş nekir. Dîsa min xwe li cezaeviyê qelavt, ez çûm balê hatim. Her hefte em diçin balê. Pirrî jê ez diçim têmê. Yanî çi îhtiyacî wî ewî hebe ez lê dinêrim. Ê di heya ku ez sax bim, ez nemirim, heta damarkî xweyîn di damarê canê min de jî hebe, birê min e, kezeba min e, ez ê herim balê werim. Bi malê xwe, bi her tiştê xwe ez ê pê re bim. Mesela em bêjin piştî 30 salî tu va tu dibê 29 sal ku di hundir de yê. Erê. Hîn jî heqê xwarin û vexwarinê em bêjin heqê av û eletrîkê ku dixin ser hev û paşê dikin wan berdin wî perî ji malbatê dixwazin. Eynen dixwazin. Vêrgî dayresî li min geriya got vî perê hanêkê got te dî gere hûn bidin nedin hîcizê were ser malê we. Min jî got dê tune bav tune dirûma min jî tune ye ê birê min jî tune ne. Ez bêjim hene zengîn in na. Yanû go gerekî hûn ê bidin. Ez çûm nexwe ceza eviyê min jê re go, go tune ye. Tune ye hûn ê çawa bidin. Em jî ew sekinandî ne ka heta çawa dibe. Vela Senihe em mesela em vegerin 29 sal berî dema hat girtin. Mesela şertê wê demê çawa bûn ê niha çawa ne? Wê demê hîn şert zehmettir bûn gelo ji ber tunebûnê, ji ber em bêjin ya ya niha zehmettir e şertê wê. Şertê wê Şertê çûn û hatina cem wan û hat çûn û hatin. Çûndin û hatina ku li Balıkesirê bû, li Qirîqale bû, em û malbata bi hev re tay derê te dî bi erebê em diçûn, dihatin. Her yekî me çi bû bi ketana me heqê riya xwe dida, em diçûn dihatin zor bû, dûr bû. Ê aneka nêz e dîsa jî yanû em diçin tênê. Gava ku têlefona wî were ez pê re xeber didim, gava ku rişa wî were em diçin balê, birê min jî diçin balê. Xwedê ji wan razî be yanû diçin. Ê birê wî mecbûr herin. Em mecbûr in, rast e mecbûr in. Yanî pirrî jê ku diçe balê tê ez im. Tu zanî ku hinkî xwişk jî li ser biraya, xwişk li ser biraya bi şewat in. Carna heval mevalê me dibêjin te xwe da ser birayê xwe yanî tu ew qasa bi ser da diçî tê, te ew qas serê bi şewatî te vê nexweşiyê kir canê xwe derkeve gelo ew ê ji te re çawa be. Ew dên bira derkeve gava ku derket ji xwe mal tune ku ez çûm mala yî bira berî min de. Yeter kî bira derkeve. Bes e yanî ew qasa ez çim ber cezavgiya tê mê ez awa çav pê dikevim ez dihelim. Yanî hizkirina dayikê vê ewa dayikê tev tê ji qîzê re. Hêja te tu didiyana vê hezkirinê. Tev tê ji min re. Ez bawer na yek hem gurişê nexweş bû wî rakiribûn Anqerê. Wî rakiribûn Anqerê ez çûm qerdiyana ji min re got rûnê wî birine nexweşxaneyê ew ê ana bînin. Ez li wê derman saet bû yek ez çûm ber qerdiyana sekînî min got çi heye ji min re bêjin. Çima hûn berî hindir nadin? Got, xwişka min got wele wî birine çûne Anqerê netirse, got ji bo rapor mapor wî birine çûne. Li wê derê ez giriyam eyge hatim malê. Min got demekî tişkî heye hûn ji min re nabêjin. Ez çûm ji birayê xwe re got, min ji ebûqatî wî re got, teva got tişkî tune ye. Hetanî ku roja ez çûme gurşê taniya ez dîn bûma. Ez çav pê ketim û ez giriyam. Li min fetlî got çima tu digirî? Min got ez hatime gurişê tu ne li wir bûyî dilê min dişewitê zana çav te ketime ez digirîm. Erê. Yani hizkirina bira pir e. Yani ji min re di ser kezebê re ye. Û piştî dayik jî derê îca xwişk dibin dayikê wan ne were. Erê. Xwişk dibin dayik dewsa dayika digirin. Yani aneka ez û wî tenê ji dê û bavê xwe ne. Birê min ê damariyê jî hene. Mala wan ava be yani çi ji destê wan tê ew ji texsîr nakin. Xwedê yê xwişka min jî na lawkê wê girtî. Ew jî Xwedê birayê wî damariyê ji birayê wî ê heq bêtir mesela em dema perajer bişînin dema em bêjin ku herin ser dana wî yani qet ferqê naxinê ha sankî birayê wan sankî birayê wan ê heq e û bi vî hawî yani ne bira bijî pismam mam lawxal yani gerek Ê di vê rewşê de gerek yanî lê bê xwedî derketin. Dixwaze bira ne bira bijî, dixwaze bira cîran bi bira heval bijî. Gerek xwedî lê bê derketin. Te na biske te got em berê em me got em berê dolmîşê çûn dolmîşê ta derê. Na her kes bi erebê xwe derib xwedê. Demek berê em çûn birayê min jî niha li Qonyayê Ereylî. Em çûn me bilêtê xwe jî birîbû ê vegerê. Lê malbatek hatibûn, malbat jê Wanê bûn lê li Anqerê diman. Got ille hûn ê bilêtê xwe îptal bikin got hûn ê bi me re werin. Va ji xwe em jî derin Anqerê got hûn ê werin em ê biçin Anqerê mala xwişka min. Neyse em me telefonê otobozê kir me got wele em dereng em em ê dereng werin dehî bilêtê me xwe me nebe negerand me wer çûn ji xwe em bi ereba wan bi a taybet em wan çûn me birin Anqerê danîn me birin ber malê danîn. Yanî ez wiha bibêjim hevaltiya ku di girtîgehê de Çawa şêrîne bi hev re û bi hev re şêrîne malbat jî wa bi hev bi hev dihatin girêdan mesele. Lê niha mesele hinek pirsgirêkek wa çêkirine nahêlin malbat hev bibînin mesele. Her kes dercem girtiye xwe lê wekî tu li derve bi hev biaxifi biaxif tu naaxifi tu li hundirê girtîgehê tu nikari bi malbata tu wan hemêz ku tu wan we qedexe kirine. Ve jî hinek xerab bûye mesele ev jî ji xwe ew jî daxwaziya wan jî ev e ku dibêjin ya qutuplaşma. Ku însanê me ji hev dûr bixin, ku însanê me ji xwe wan bi van sîtê mezin û bi Tokyo û falan û bêvan ew cîrantî qedandin, ê mervatî qedandin, ê na hevaltiyê diqedînin, ê ziman qedandinê yanî çi ji destê wan bê ji dikin lê em jî ber xwe didin. Ber her tiştî jî em jî ber xwe didin yanî. Rast e. Erê. Îja mesela em bêjin hevalê Mihemed. Niha çi dibêjî? Mesela dema tu derê hûn rûdinên, behsa çi dikê, behsa derketinê dikê, dema derkevûyê çi bikê, çi çi dibêjî? Daxwaziyê wî çi ne? Daxwaziyê wî ez jê re gava herim balê jî ez divêm gava tu derkevî were ba min. Were ba min li ba min be ez tenê me li ba min be divê ez nayê ba kesî ji we ez ê herim gund gundê me jî Silîva ye Farqîn e navê gund jî Çirikê ye. Bi kurmancî çirrik e, bi tirkî jî toxlica köyê ye. Divê ez ê herim gund, Xwedê min li wir daye, ez ê li wirê bimînim, ez ji xaniyê xwe jî dernakevim, ez ê jiyana xwe li wê derê bikim. Xaniyê wî heye li gund? Xaniyê wî heye yanî odekî ye, tev hatiye xwarê. Odekî beton tenê maye. Dibê ez çûm wê derê. Sebiya apê min tev jê hez dikin, mala wan ava be. Yanî li serê weka birê xwe dinêrin, çi ji destê wan were ew jî dikin. Kurê min jî heta ana lê dinêrt, hê jî min gotiye ku ez mirim jî xalê te ye, yekî tenê ye, tê lê binêrî, ew jî ji xalê xwe re yanî mecbûr e li ser xalê xwe pertandiye. Yanî ew jî lê dinêre. Mesela ana dibê ez derkevim ez ê li gund bijîm, dixwazim li gund bijîm. E, dibê ez derkevim ez ê herim. Xwedê min li ku daye ez ê herim wir. Yanî ez nayme ba we. Dibê li ba we dayamîş nakim, li Amedê nasekinim, ez diçim gundê xwe. Yanî xeberdana me em bi vî newayî ji xwe xeber didin, qala zaroktiya xwe dike, qala yanî hebûn û tinebûnê dike, qala pîra min me xwedî kir daha doğrîstî apê min û pîra min me xwedî kir. Gava ku bavê min û diya min rehmet kirin, apê min û pîra min li me nêrt. Ê me mezin kirin. Hûn biçûkî bûn dê û bavê we rehmet kirine? Na. Em mezin bûn. Yanî hûn. E, em mezin bûn, diya me li me nêrt, bavê me li me nêrt, gava ku îca diya min pêşiya rehmet kir. Diyam gava ku rehmet kir, apê min û pîra min li me nihêrtin, me mezin kirin. Birê min ewha bû û ji xwe ez jî zewicîm hatim Diyarbekir. Û aneka ji xwe li Toqiyê dimînim, ez jî yanû qansêr im, nexweş im. Dîsa jî terka wî nakim, heya sax min zerim balê. Wala sen heberê mesele dema dihatin girtin demek dirêj di bin çava diman. Çimkî ez ji birayê xwe zanim ew jî hema pir hindik di wê demê de hatiye girtin. Mesele ji bo kîja sebebê hat girtin ez yanî çi qasî ma di bin çava de wê demê we we çi kir yanî dema hat girtin we çi kir? Dema hate girtinê me tişkî jî nekir. Ji xwe min pê hisiyan ku hate girtinê. Hate girtinê birin çûn Silîva 12 roje wê çaxê 29 sal berê 12 roje di îskencê de ma. Diran miranê û tevekî wê çaxê ew bûn anil Amedê terî çêkir. Gava ku hate girtin anîn Amedê. 12 roja di guzaltiyê de ma anîn Amedê. Yanî li ser çi hat girtin? Milîs bû. Milîs bû îtirafcî li serê da. Hevalî wî li serê da. Hevalê wî li serê da, navê wî da. Yanî em nebên hevalê wî, ew ne hevalê wî bûn, ji xwe hevalê wî bûne ser. Hevalê ku pê re bû wê çaxê. Dema ku hate girtinê çû cîka dinêkê li navê wî da li ser navê wî yanî wî da girtinê. Ê olay wî çaxê tê da ma û heta ana jî hêneka tê da ye. Ew jî ji xwe destê sîstemê dibin sîxur û dibin û paşê îca Pirsgirêkê dixin nav malbata jî. Carna diçûm gund tune bû, gava ku dihat min digot birê min em te nabînin, em meraq dikin, ji xwe go nedida me. Go nedida me. Yanî wek xwe dikir. Dîsa jî Xwedê Teala emrî wan teva dirêj ke. Xwedê qewetê bida wan, Xwedê Teala derdê wan ê ti kesî bira nîşê xwişka nede û ê me jî. Na na bira derdê xwişka jî rê bira nedê bira jî rê Ez ê xwe navêjim. Ez ê xwe navêjim. Yani hinkî ku hizkirina wî ji min re heye hingî ku şewata wî zêde ye ez ti car qala xwe nakim hê jî nizane ku ez nexweş im. Min jê re negotiye. Min got derdê wî jê re bes e bira derdê min jî nekeve dilê wî. Aynen aynen rast. Min ji bitûnî hefsiya re ji gurişçiya re gotiye hûn qala nexweşiya min ji birê min re nekin bira jê re nebe miraq. Birê min çim balê jî min gotiye birê min hûn nebêj. Hê jî nizane yanî ku evê êşê li min ketiye ez nexweş im. Xwedê me jî tiştek bibe mesele di malbatê de em jî nabêjin birayê min re. Mesele car di jî mesele em gelek tişta em pir jê diparêzin em vedişêrin jî car di dibihêzin. Çawa dibihêzin nizanim. Ji xwe dibê gava ku hûn tişta ji min re nebêjin ez derkevim ez pê bihisim wê çaxê ez we ew dikim. Çima hûn ji min re nabêjin? Sonî zê pê bihisim çima hûn ji min re nabêjin? Ê ji ber wî newayî ez naxwazim ez tişta jê re bêjim. Yani min ser wî çi dîtibe, min ser xwe çi dîtibe, min çi derbas kiribe, di jiyana min de çi çêbûbe jî min jê re negotiye. Ez nabêjim jî. Erê erê mesele ji xeynî hevalê Mihemed pêvtir ji malbatê kes girtî heyî di girtîgehê kes heyî merivê we. Berê hebûn hatin berdanê. Ne were. Berê hebûn hatine berdanê. Yani ew ê me hene yani wa. Erê. Hene. Tu zan wexta di malbatekê de yek hebe illeh di mesele di merivê de jî xal û ap û mam û mal ya vel cem me jî heye. Bes mam û her dem. Dema ku tu dikevî nav. Tu bi malbatî dikevî nav deyî. Zaten malbatî min tê de ne. Mesela carna ez dibêm mesela êk rêxistin nas kirine illehî di nav de nî yanî. Ama tu lê dinêrî hinek hinek jî gelek dûr in mesela hinek tu haya wan jî jê tune ye. Yani bawer dikim gelek kes ez ana nas dikim wan tu ana behs dike nizanin meselê jî çi ye. Êle gelek jî dema dikevinê malbat meselê yek dikevî ê di giş didin dû Ew jî riyak riyak xweş ye, riyak ronî ye ez wa bibêjim. Niha malbatêk rêxistinê nas nake girtiyê wan jî gelek hene êk nas nake. Ama ji bo çi girtîne? Ji bo esrarê girtîne, ji bo madê hişbir girtîne. Lê êk rêxistinê nas dikin, girtiyê wan gelek in, girtiyê wan jî temam ji bo siyasetê girtîne. Kevirek avê tu bijî girtî yî. Eynî rast. Erê. Êjî em çi bikin? Em jî baş riya me ev na adine. Na çok şükür. Ne? Na wala çok şükür tişkî bi şeref e yani û yani tişkî ku esrarê bûna, eroînê bûna, ewê bûna me vî tiştî nedida dû wan. Ne were. Ama tişkî bi şeref e. A navê min jî dan ez jî ketim guz altîs hatim berdanê. Hevala sen hevberê mesela bêjin berî nexweşiya te. Te car di ez bawerim te car di nav karê kar û xebatê partiyê de bû em bêjin di partiya a siyasî. Te car di xebat dikir. Wê demê mesela te çi xebat dikir xebatê te çi bûn wê demê? Ê wê çaxê di mehela Şêx Şamîlê de ji xwe heta îlçê em li îlçê bûn em dihatin dernegê der Özgür Yurttaş vekirin. Em di wê de me mehele meclislî dadibûn. Komisyona mehelê de. Erê, yönetimê dabûn me li wê derê xebata dikir. Heta êvarê karê me xebat bû. Yani li mehelê 35 sal e ku ez ji Farqînê hatime, ez li Amedê me, ez navê tevgerê de me. Ana ez nexweş im jî dîsa xîreta min tehemûl nake. Tiştê ji min were ez texsîr nakim ez dikim. Birê min bi xwe jî dibê here. Yani dibê xwe gêrî nedin here. Hema ez te tiştekî bipirsim hevala Senîhe. Em bêjin hevalê Miheme ne di vê riyê de ba. Tê car di wa aktîf ba di nav kar û xebatê partiyê de. Ne di vê rê de ya bêje ez ê tê de bûma. Ez na ne di vê rê de bûm ne jî ez ê tê de bûma. Ez dibêm te te nas bikire ecêba ya te bi wî partî nas kir ya we berê nas dikir. Me berê de nas dikir. Ne. Me ji berê de partiyê nas dikir. Yani ew qasa însanên me çûn wê çaxê hêneka Mihemed ne di hefsê de bû hêneka tedî Ew bû. Em dîsa jî tê de bûn. Bi malbatî em tê de bûn. Ê ku Mihemed hate girtinê daha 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 hizkirin zêde bû. Daha yanî me xwe dayê kê me ew kir. Ma çi ceza eviyê tên jî dibên û diçin naçin. Em dibên em diçin. Dibê yanî terk nekin. Herin, werin. Çi ji we hat texsîr nekin em yanî ew nakin. Hevalê Senîhe çi bû sedem ku hevalê Mihemed vê riyê hilbijart em bêjin ku ket nav di rêxistina ciwana de bû, da partiyê de bû yanî çi bû sedem ku ew vê riyê hilbijart? Ê vê rêyê gênc bû ji xwe û di gunda herhalde yanî ez ya baş nizanim ez bêjim wê çaxê yanî di nava gênclixê de bû li gund vî tiştê hanekê hîn kir û kete navê. Hevalê Senîhe em hinekî Te goya li her girtîgehê geriyayî birayê min. Vêya hinekî dirêj bike, dirêj bike. Te got li her girtîgehê birayê min geriyayî Amasya û Qiriqale û her derî. Balıkesir. Balıkesir, Qiriqale, Amasya her derî ku dikeve derê bi ser. Dema çûna wira û dema niha jî mesela hûn derin girtîgehê. Hûn bi kîja zehmetiyê rû bi rû dimînin sergerandin em bêjin te dît. Gelek wek dibêje psîkolojîk îşkence me li tê kirin. Hûn çi dijîn wê demê? Li Qirîqale û li Balixkesîrê ew ê çaxê bi tedî bajarê Tirka bû wê çaxê me aramayê de hinkî siqintî hebû. Lê ku hatiye Amedê yanû ez nabêjim yanû ew in baş in ya ewan ewan in yanû xatirê me zanin. Lê ji wê lê çêtir in. Ji wê derê pir çêtir in. Qerdiyanê vira tev kurmanc in, xatirê me zanin yan û bi me re ew nakin, em zorlixê li vira hanekê nabînin, em xweş diçin xweş tênê. Yan û tişkî ku em li vira zorlixê bivînin tune ye. Em nabînin, di hundir de çi hebe ji me re nabêje. Birêm tişkî ji me re nabêje ha. Na mesela dema hûn em bêjin dema tu çû Qereqalê wê demê mesela zehmetiya rê bi rê dê zehmetiya wira ê çî cî tune bû meriv lê rûnê werhasil gelek gelek nexweş bû wê demê we çi zehmetî dikişand? Ê wê çaxê em bi otobêzê diçûn me li serê rê da tanîn. Em diçûne camîkî li ser devê rêya Qirîqale hebû. Em li wê camiyê piya dibûn em û hevala. Em li der piya dibûn me nanê xwe datanî, me dixwar, me bîna xwe dida. Nêzî saeta gurişê em carnê radibûn derdiketin ser rê. Erebê şehîd îşî dihatin em pê diçûn cezaeviyê. Em diçûn li wan deran ne av hebû ne kanî hebû çoleka Xwedê bû. Em li wê der diman em diçûn me gurişa xwe dikir. Em carnê dihatin diketin erebê. Em dihatin li ber wê camiyê piya dibûn em lêviya erebê otogarê disekinîn dihatin em diçûn otogarê siwar dibûn em dihatine Amedê. Yani yani Amedê yani pir xweş e yani. Yani ana hatî vira ji we rehet bûye. Da rehet bûye xweş e li viranekê. Yani em ti zorlixê nabînin. Zorlixa me yani bu erebê em diçin araştirmê hîngê siwar dibin diçin cezaeviyê. Li wê derê ji carne em siwar dibin têne malê xwe. Mesela ana te got sîngê te girtin bi emeliyatê. Wexta tu deri di aramayê de mesela em bêjin te ji xwe mere dipelînin wexta meriv dere ew dikin. Tu wê çaxê mesela tu zehmetiyê nakişînî tu nabê ez nexweş im ji xwe. Ez dibêjim. Ez dibêjim ew jî êdî min nas dikin. Bi ji min bi xwe re dibin bê dayê tu yani dilê xwe bilind ke destê xwe jî nadin min. Ez qazax bilind dikim tedî ew dikim nîş arama dikin. Yani êdî me nas dikin yani ji dorlixa vira Amedê ez ti tişkî nabînim a. Yani ez nabînim. Ez nexweş im ku ya e nabînim ya ji xwe tedî pir zorlixê nadin ser me. Yani ez ew wekî tişkî sixintîkî ji alî aramê de tune ye. Ji ber nexweşiya te ez bêm yani tu nexweşiya. Ji ber nexweşiya min tişkî ew nakin. Yani heta ji min re dibên tu nexweşî ew qa neçe neydi ez dêm ez dayamîş nakim. Ez çawa li malê rûnêm roja gurişê ye wê birê min tenê di qewşê de mîne. Gurişçî her kesî werin herin ê birê min neynê li zora min diçe ez diçim balê. Hûn her hefte derin? Her hefte em diçin. Ge ez diçim ge her du birê min diçin. Ge pîreka birê min diçe, sebiyê birê min tênê. Yani em wî bê guriş nahêlin. Em dê bira uzulmîş nebe, nebêje ku va ez vira da bê guriş mame. Em diçin tên yani diçin balê tên. Herçî malbatê hefsiya tev bi halê hevdû ne. Hebûn û tunebûna me bi hev re ye. Yani gava ku em neçin, em dîn dibin. Ez nexweş ketim, ez sê meha neçûm, gava ku ez çûm ji min re got çima rengê te wiha bûye? Tu nexweş î, min got em serma girtiye. Got na te serma negirtiye, got rengê te çima wiha bûye? Ê biriyên we şiyabû, bijangên we şiyabû, porên we şiyabû, kemotrafî dîtibû. Min got na. Min got bela ku ez li derva dimînim, tav mavê li min xistiye rengê me wiha bûye. Wele got tişkî heye tu ji min re nabêjî, ez pê bihisim ez naylim tu werî cezaeviyê. Min got wele tişkî ji te neye. Çi heye? Ê gava kemotrafiya min qediya, ez emeliyat bûm, te dî ku sînga min tevekî jê kirin, ji wî pê de rengê min her çû xweş bû. Aneka êdî nabêje. Nabêje yanî çima te ewa bû ya ewa bûyî. Ez diçim balê nexweş e, ez zanim di hefsê de maye 29 salî û ye tê de çi dibêje ez dikenim. Çi dibêje ez pê dikenim, ez dê bira dilê xwe rehet ke, bînayî teng dibe, xeber dide hinkî min re şer dike, guh dikene. Ez dibê min tişkî nabe, 29 sal e tê de ye de bîna wî teng e, çi dibê bira qe bira bêje. Bira dilê xwe rehet ke, bira hinkî vebibe. Ê ka çi bêje jî xweş ke ez dinya de nagirim ser xwe. Ez tim pê dikenim. Û gava ku ez neçim gurişê jî roa saliyê li ku hebe telefonê min dike. Çima tu natî? Tişkî heye. Ez dibim wele tişkî jî tune ye. Ji xwe birê min dibên em ê herin loma ez natime. Yani goyî wî jî li ser min e û ê min jî li ser ê. Xwişk û biratî wa ya tevî mesela carna ku tu li ser yekî qebûl nekî dibê ma qêla wê bavê te ye. Wa ye. Rast e. Yani me xwişk û biratiyê şêrîntir tu zanî çi heye? Hevaltiya çiya heye. Rast e. Hevaltiya ku di nav hevala de ji xwişk û biratiyê yanî ez jêr bûme şahîd ji xwişk û biratiyê gelek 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 pêştir yanî gelek qewîtir ez wiha ji ser bibêjim. Lê ez car dibêjim Xwedê Teala dibê bê Xweda dibe bê Xwedî nabe. Bi rastî jî bê Xwedî nabe. Rast e. Mesele bira sed jî anaka em bêjin Mam hebin, xal hebin, pisman pismam hebin lê ne wek dayik û bav xwişk û bira ne. Xwişk û bira dema xwîna xwîna meriv yek bi meriv evet tu şer jî bikê te vê ya carna dengê xwe jî bilind dike ez dikim. Tu bi ter şer bikê, şer bikê, çawa bikê jî tu car tu nagir ser xwe tu bê bira yeter ki ew ew kêfxweş be. Ez dibêjim bira ew kêfxweş be, bira dilê wî nemîne, gune ye. Divê ew ê daye 29 sal meriv girtîgeha be. Psîkolojiya meriv jî xera dibe, meriv şer jî dike, meriv tişta jî dibêje. Ama ez nagirim ser xwe. Ketim emeliyatê min ji kurê xwe re got, kurê min wesiyeta min ez wesiyet li te dikim, em mirim tu xalê xwe tenê nehêlî. Bi her hawayî tu bi xalê xwe re bê. Hûn bi ser de jî herin werin, hûn pera jî jê re bişînin, gava derket teklîf lê bike, here dû wî bîne were, bira li mala te jî bimîne. Ê bûka min jî qîza apê min e, bûka min jî çebalê tê. Yani ew jî baş e, ew jî çebalê tê. Yani bûka te jin bira te din e ne? Na na bûka min bûka te xwe. E bûka min pîreka kurê min. Kurê min xwe ew tenê ye, sebiyê min tune ne. E sebiyê min tune ne, ew lawik û tenê ye. Ne keçik ji tune. Na keçikekî di hev lawikê min mirin. He. Û evî lawikê min tenê heye. He. Na heye ev yê lawik tenê ye. Lawik û pîreka xwe di hev sebiyê wî ne. Ê Xwedê ji wan razî be yani bûkê xelqê car he zilamê xwe ra divê ma xalê te çî şide bi xalê te ketiye. Hema a min xweyîna min e. A min xweyîna min e. Ew jî birê wê jî diya wê jî bavê wê jî li ser me yani daha daha şewata wan zêde ye. Ez ana diçim gund jî ez diçim mala wan. Xatirê min zanin. Xatirê min û birê min tev zanin. Tênê ceza ev yê ew jî tênê. Tênê balê diçin yanî wî tenê nahêlin. Ana apê min rehmet kiriye îja jina wî tê diçe amojna min. Ew tê balê diçe. Yanî me heta ana wî tenê nehiştiye. Gelekî baş e. Hevala Senîhe gotinê te yî dawî tu dixwazî tiştekî bibêjî mesela ji bo malbatê me, ji bo hevalê girtî tu dixwazî çi bêjî? Ê wele tiştê ku ez bêjim, edên bira her kes haya wan ji girtiyê wan hebe, bira goyê wan li ser xwişk û birê wan be. Û ez silavê xwe ji tevekî hefsiya çor û çiya re dişînim û têm destê dayika ê ku ji min meztir in ê ji min biçûktir ji têm çavê wan û bimînim di xweşiyê de. Gelekî sax bî mala te ava bê te herî hebî tu ji te razî be Xwedê îmanê bide we. Temaşevanê hêja vê hefteyê ji gîhan dawiya bernama xwe heya hefteyekî din ê ji bernama Sîmor kom bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.